Eger em duristayî destê xwe bi kitaba Xwedê ve bigirîn, wisa di kitaba Xwedê bigehîn, wekî ku Pêxemberî aleyhî selatû weselam bo me tefsîr kirî, sehabê Pêxemberî aleyhî selatû weselam bo me tefsîr kirî, eger em vî şiklê henê têbigehîn û emel pê bikeyn, ev e me destê xwe bi kitaba Xwedê ve girt. Û her wisa sunneta Pêxemberî jî aleyhî selatû weselam, eger me wekî wan emel pê kir, wekî wan em ser sunneta Pêxemberî çûn aleyhî selatû weselam, ev e hingê em bûne ji wan kesa yê wekû Pêxemberî gotî çi caret ser de naçin. Çi caret ser de naçin ew kesê wekû ew kesê wekû destê xwe Qur'ana pîroz vedigirin û rasa sunneta Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Ev e mizgîniyeke mezin e gelê bisilmana bo me hemiye. Qur'ana pîroz Rabbil Alemîn menhece hinartî menhece heyatê ye. Heş wextê hinartî heta wekû roja qiyametê ev Qur'ana henê yê boye menhecê beşeriyetê hemî. Her kesekê wekû destê xwe pê ve bigirt îlla dê serferaz bîtin. Rabbil Alemîn Celle we Ala dibêjtin, Pêxember dibêjtin Rabbil Alemîn Celle we Ala bi vê Qur'ana henê hindek kesa bilind ketin û hindek kesa nizm ketin û û bêqîmet ketin. Ev kesê wekû Xwedê pê bilind kete we yê wekû girîngî dite vê Qur'ana henê. Yê wekû vê Qur'ana henê tê digehîtin û emelî pê diket wekî çawa Pêxemberî aleyhî selatû wesselam û sehabet wî Têgehiştî û emel pê kirî. Wela sunneta Pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Çunke Pêxember aleyhî selatû wesselam bêjtin Utîtul Qur'ane we mislehu me'eh. Qur'an Rabbil Alemin Celle ve Ala ya daye min. Wela wekî wê digel wê ku sunneta Pêxemberî aleyhî selatû wesselam.